Mesih'in doğuşuna, Mesih'in dünyaya gelişine ve neden geldiğine iman ederseniz kurtulursunuz. Cejna rojbuna İsa Mesih li bajarê Amedê hat pîroz kirin. Kristyanên ku li bajarê Amedê dijîn li dêra kristyanên protestanın kombûn û bi çalakiyekî cejna xwe pîroz kirin. Li çalakiyê de ilahî û dua hatin xwendin, kristyanên gên jî ilahiyan stran. Esenlik tüm insanlara korkunuz olmasın, kurtarıcımıza İsa dünyamıza. Kristyanên ku ji welatê Koreyê hatibûn bajarê Amedê jî hêviyên xwe ên ji sala 2025 ji bo Kurdistan TV'ye anî ziman. Of course, Ez xelkê Koreyê me cejna hemî kesan pîroz dikim. Sala 2024 de li cîhanê de şer û perşîn dawî nebû. Aborî jî gelek xirab bû. Hêviya min ji sala nû ev e ku aramî were hemî axan di rewşeke aştiyê de wekî mirovan em bijîn. I hope especially everyone İncil okup insan olmak çok güzel şey. Ji bo min sala 2024 baş derbas bû, lê ji bo cîhanê ne baş bû. Hêvî dikim ku bi duaya İsa Mesih îsal baş derbas bibe. Di nava xelkê de behneke hevpar bê ava kirin. Öyle. Meryem, Tanrı'nın binlerce yıldır sürdürdüğü Di merasîma pîrozbahiyê de zarok bi şanoyekê dayikbûna İsa Mesih ji Meryem lîstin. Pasterê derê jî waz da. Mêvanên Misilman jî di merasîmê de amade bûn û cejna welatiyên Kristyanan li wan pîroz kirin. Bazar sala em bi hev re tevdijîn, di nav hev de malbatê jî ew jî datine cejnê me, em jî çûne cejnê we. Em yek weke bira bîrû bawerî ol çi bî, em hemû birayê hevin. Yani divê xwezayê de em dijîn bi hev re, bê pirsgirêk û bê tişkî weke bira em bi hev re dijîn. Oradaki kardeş bize işte söyledi, dedi ki Hêjayî gotinê ku amara Kristyanan li Amedê ne her sal kêm dibin. Vêga 15 malbat mane. Hejmara derên ku li bajarê Amedê ne digî jî 11. Her sal di dêra dayika Meryem û li dêra Kristyanên protestan de merasîmên pîrozbayiyê têne li darxistin. Sevda Kaplan, Kurdistan TV, Amed.